بینە هەلبەستان تو لە هەف بینە بلا گەل تەفژ خۆرە بخوینە بەلکی بزانە ریاضانینە ji derdên xwe re derman vejîne em li hev nakin naçin yekrê her kes mêj û aqil çû diberê wisane em ez tên tu derê em kêlek hevin kes li kesî nanerê perçe perçe bûn bêsûc û sedem menîne derman metim êş û elem me gelê xwe kir bin sol û edem wisa me şabûn Türk û Ereb û Ecem em li xwe heybûn piştî newext û dem her kes ji xwe bû partiyek bixwe lewra min û xwe me neda berxwe îro dixwazin yekîtî bû gelê xwe piştî bû me kes nehêştiye dûr xwe halê menîne em bikin şer û ceng binir halê me me liv û deng dilê me germ e lê lingê me zeng li me şeve ji me ye bûye berbeng mil û destî li me bûne şikestî pêk û xebat em mane westî diçin em pêk û deynin riz û ristî pêk û em zanibin çep û rastî ne li xwe ne dûr xwe em dinêrin ne jî bersîva em tev guhdêrin ji hev re şêrin ji dijmin re gurin naz dikin dizin xwe lê em newîrin hawar tu pir bi nal û kazî ji tiştekî tenê tu nerazî bêje me tu tev çi dixwazî ya çareke ya berdevê dozî